Çawakî xizmeta kes û karên şehîdan hatiye kirin, projeyên nî planên çi yên hikûmetê çi jî heta gel kerta taybet dê hebin demên dahatî de ji bo zêdetir xizmeta kes û karên şehîdan taybetî jî kesên yekem bête kirin. Em dê vê mijarê gel Doktor Navser Nûrî birîkarê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan bihespîn. Doktor tu gelek gelek xêr hatî. Yani jimare gelek zêde ye, 91 milyar dînar. Em bizanîn ka çi awayekî ev hatîne xerickirin û derencamên vê xerickirinê çi bîne, evên ku mifadar bîne ji van proje û planên Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Belê kak Jivan. Wekî diyar e di vê kabînê de, kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê 2018 ta niha Di biyavê perwerdê û xwendina bilind de ev karê henê hatiye encamdan û wek sîstemekî lê hatiye ku hemî qutabî yên bêjîn evê taybet, xwendina taybet li seretayî, li amadeyî, diwanawendî, li peymangeha û li bekaloriyosê, diploma bilind, master, diktorayê hemî evê di navxwe ya Herêma Kurdistanê diqînin. Ev xizmetguzariye jê re têne dabînkirin ku di vî maweyî de wekî we amaje pê dayî ziyatirî 91 milyar dînara bo hatîne xerickirin bo wan qutabxan û peymangehan û ewa. Çend qutabî mifadar bîne? Belê. Di vê rê de hejmareka zor zor ya qutabiya mifadar bûyne çimku xerciyên kuliyekê peymangehekê li cihekî bo cihekî ciyawaz in. Bes bo nimûne bes du sala hejdê bo nazdê de pitir 20 milyara hatîne mezaxtin. Bîstê nazdê bo bîstê 11 milyar û hosa wekî te daye diyar kirin hatîne mezaxtin. Her di vî maweyî de meselen ne bes bo perwerdê tenê pêş êxist ku perwerdê û xwendina bilind me viya kualitiya xwendinê li dev kes û karê şehîda zêdetir bilind bikeyne ve ku şiyanê wa yê geşepêdana mirovî li dev wa zêde bibine ve ku pitir şên piştbestinê ser xwe bikin di dahatî de ev kes û karê şehîda, kiçê şehîda, kurê şehîda, hewserê şehîda şên piştbestinê ser xwe bikin, mitmanê ser xwe bikin û şên Pile û postê bilind welbigirin, çi yê hikûmî bin, çi di kertê taybet de bin bo pêşxistina şiyanên wan e. Yanî eger yek nimûnê em bînîn, yek nimûna taybet bînîn, meselen yek ji zankûyê ehlîl Herêma Kurdistanê yê hebî sê kiç û kurên şehîda lê xwandîne ku her êkî xerciyê wê her êkî yê salekê 6800 dolar bûyne. Bo her salê? Bo sê kesa bide 20400 dolar. Yanî bo mawê çar sala 81600 dolar bo wan wê xêzanê tinê hatîne mezaxtin. An heke em bêjin zimanê dî bêjin bêjî heşt defter û bêjî 16 wereqê dolarî Bû sê kiç û kurên şehîda hatîne mezaxtin. Eve cihê destxweşiyê ye doktor. Eve ne mineteke bêjî tu li kes û karê şehîda û enfal bû ya û zîndaniyê siyasî dikey. Belku eve kêmtirîn xizmet in ku em şên bo wana pêşkêş keyn û her çi çiyanê di Wezareta Kar û Barê Şehîda de bîtin, Hikûmeta Herêma Kurdistanê de bîtin, taybetî di vê kabînê de serokatiya Kak Mesrûr Barzanî hatiye kirin bo xizmetkirina kes û karê şehîda û enfalkiriya û zîndaniyên siyasî. Hemî gava jî yanî serkirdayetiyê jî gotiye hindî bê tek kirin ji bo kes û karên şehîdan û zîndaniyên siyasî her kêm e. Belê. Mical dî vî muntaliqê yekem bêjîn. Baş e piştî derçûnê çi tête kirin bo van qutabiyên ku xwendina wan a bê beramber e ku ew jî mafê wan a ye. Belê. Yanî wan a zêdetir ji her kesî Xêzanên wan a zêdetir ji her kesî xizmeta vî welatî kiriye. Xîn daye rêtin. Yanî ez bawer dikim ev e qonaxa yekî ye. Qonaxa piştî hingê çi tête kirin? Belê. Niha em mijîlî wê çendê ne, dadabêsek hatiye duristkirin ku ev qutabiyê kes û karê şehîda yê der diçin. Eger kertê taybet yê hikûmî jî delîve mical nebîtin, gel kompaniyê taybet me tensîqekê bikeyn ku kar delîvên karî bo wa bêne dîtin. Vê gavê beyanat hemî li ber destên me ne ku salane çend qutabî der diçin em vî karê henê bikeyn eve. Bes em wê ji bîr nekeyn eve xwandina taybet de em vî xizmetguzariya bo kes û karê şehîd û enfalkiriya dikeyn. Zor kes û karê diyê şehîd û enfalkiriya ne Heqê xwe bi mafê xwe çûyne yê hikûmî jî xwendîne. Niha em wê amarê jî durist dikin, zanîn çend li ber dest ku em wekî pir pireka gihandinê lê bên, wekî heleqet weslê lê bên navbera kes û karê şehîda û kompaniya de. Û heta vê gavê me reya gelek kompaniyê taybet welgirtiye, hemiya amadekariya xwe derbiriye ku hawkar bin gel me de bo wê çendê îstîfade an sûd şiyanê wa bête welgirtin, bifajê bête welgirtin. Doktor vê em vê carê. Cudahiyekê bikin. Te got hindek hene bi heqê xwe çine peymangeh yan jî zankoyên baş û xwendina xwe temam bikin û renge jî ev xwe jî delîveka karê bi dest xwe ve bêxin. Yekî dî jî heye hîn alîkariyê pêşkêş dikin weke te îmaje pê kirî heta heşt defterên dolarê jî renge li hindeka bêne mezaxtin heta ku xwendina xwe temam bikin heta renge master û doktorayê. Yek gele alîkariyê werdigire, yek jî hîç alîkariyê wernagire, taybetî jî di vê qonaxa xwendinê de. Ev êdiyê ku keda milêt xwe, bi zehmeta xwe xwendina xwe derbas kirî, çi bûyî tête kirin? Belê. Ew niha amarê li ber destê me heyîn, salane em hesab dikin, zanko cuda cuda her êkî ka bi çi taybetmendî zankoa xwe bi dîmahî înaye û hemî li de ber destê me heyne ve. Evan heger pêwîstî bi hindê bîtin, hindek xûlên dewrê taybet bêne welgirtin em ê daxil bikin. Yê dî jî me gotî wek pireka gihandinê di navbera wan û kompaniya de em dirust bikin ku bi şên taybetiyên kertê taybet sûd û mifa şiyanê di wa bête welgirtin û bêne wergirtin. Û zorbeya van ev ê kulîjên taybet xwînin, bawer bike şiyanê di wa meharatê di wa hin zor in, ev xwe bi xwe delîvê di karî dibînin pêwîstî bi me jî nîne ku delîvê di karî bo hatîne dîtin û Û zorbey wan ew in evê di vê gavê bi kar, yanî zorbey wan a kar bi xwe dîtiye ve. Bes hijmareka zor jî mayne rastî di bê kar in, pê pêtivî em kar ser wan a bikin. Bikim çunkî yek nimûne ez kes û karên xwe dest pê bikim. Belê. Heye kurxaletê min heye, bavê wî şehîd e, ew feqîrî û hejarî ser destê dayika xwe hate mezin kirin. Yanî nexweşî nema nedîtîn. Belê. Xoşhalî ve yek ji wan zankoyên ku gelekin baş li Herêma Kurdistanê li Duhokê xwendina xwe temam kir. Nûket bêjit ez çi bikim min xwendin jî temam kir ez ê li dîv derî va karê diyar hin min nînin. Gotîne me jî biger hin eger we dît bêjine min em dê bi we li wî cihî we damezrînin yan jî karekî bi we vebînîn. Ev kare dê çawa ê te rêkxistin dahatî de. Yanî karekê başî hatiye kirin lê temamkirina wî êdî encamê wê derdikeve. Belê heta niha ev hatiye kirin yanî got bêjin şiyanê takekesî bûyne yê wezîrî bira birîkarê wezîrî rêveberê giştî rêveberê me wezaretê her wesa heta dam û dezgehê hizbiyê hikûmiyê hizbê cuda cuda ev karê henê hatiye kirin heçê layê xwe ve şiyan hebin bo kes û karê şehîda kiriye an CV'yê xwe birbîte. Bes me divêt em sîstematîk yên sîstemekî bi dabinîn ku ev kes û karê şehîda hemiya. Çi qonaxekê de ev sîstem kirinê Ev qonaxe nûke database hemî li ber destê me ye. Em zanîn amar hemî li destê me ne. Em zanîn jimara wan kesa ev ê bo nimûne 2024 2025 derçin çi taybetmendî hene, çi ixtisas hene, çi bawirname hene, çend ji wa delîvakarî heye, çend danîne. Em nihayet wê qonaxê de ku ew ê hemahengiyê li gel kompaniya dirust bikin û bo bîte tiştekê sîstem ku hemî kes mifadar bin, ne êkî xelkekî binasîtin mifadar bît sûdê werbigirît û xelkekî hebît kesûkarê şehîda kesê nenasît sûdmend nebibît. Baş e. Doktor ez taybetî jî behsa yanê babetên jî bikim cihê xoşhaliyê ye, cihê serbilindiyê ye, kesûkarên şehîdan êdî postên girîng jî bi rê ve birîne. Kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de pêşbînî dikin kabîneya dehê jî de bi taybetî jî postên giring ki bi rê ve bin. Nîşaneya wê yekê berhemekî baş yê wan e. Hey ew zehmeta ku hikûmetê bi wan ve birî berhemekî baş ew jî pêşkêşî welatiya dikin. Nimûneyên hosayê li ber destê we çi hene bi taybetî jî di borî de û di paşerojê de bi taybetî jî ku postên giring di destê wan jî de bin. Bi taybetî jî ew zêdetir yanê postên hosayên giring bi rê ve bin. Ez êkî ji wan nimûna me. Ez êkî ji wan nimûna me ber şalawê Tenfala keftîm û babê min jî şehîd bû li 88ê û çiyan di qonaxê dixwendinê ciya ciya da qonaxa dîmakê ya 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 doktorayê da li ser kursiyê kes û karê şehîda hatîme welgirtin û min xwendina xwe bi dîmayîna û nûke birîkarê Wizareta Karobarê Şehîd û Enfal kiriye me. Û ev serbora henê tecriba henê me divêtin em giştgîr bikin yani temîm bikin ser hemiya ku hemiya ew meharat dev peyda bin ew şiyan dev peyda bin ku ne îlla di kertê hikûmî jî de belkû di kertê taybet jî de şêtin rolê xwe bibînît û bi piştbestinê ser xwe biketin û bi şêtin şiyanê xwe pêş pêxîtin berev pêş ve bibetin. Ev nimûnêt wekî min jî gelekê dî hene û em hemiya jî palpişt û piştevanên wan ne bo dahatî jî de. Her êkî ji wan jî ew şiyan hebin. Eger em pê nehesiya bin jî vê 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 kabînanî de CV'yê xwe bigehînne me em dê hawkar bîn. Yani ew bînin CV'yên xwe bigehînne we. Belê belê ev rêka rêveberiyê me yê li giştî hel Xaneqîn û Silêmaniyê heta Zaxo pêşkêşê rêveberiyê me yê li giştî bike dê gehne def me û em hemî şiyanê xwe ve dê hawkar bîn gel wa de ku bişên. Wan şiyanê wa bêne sûd lê bête welgirtin ku dilsozane karê xwe. Kurtî eger ez behsa kertê taybet bikim paşerojê de heta çira de plan hene gel we arîkar bin hîn destê kertê taybet taybetî jî pêk ve xizmeta kes û karên şehîd û enfalkiriya bikin. Çend eynek me welgirtîne li kompaniya me qise li gel kirdiye me axiftin gel kiriye bar bike hemî hawkar bûyne yanî mebdeîyen heta vê gavê şûlê nekeftiye sistemî dadkarî de bes me bawere zorbey here zorî wa dê hawkar bin gel me bo vî vî karê henê em pêk Îmtiyazatê baş û mûçêt baş ku şayesteyê wan a bin. Belê belê ev ku şayesteyê wan a bin ku bişên wêrê kar bikin bişên Îstîfade ji şiyanê te bête wergirtin. Doktor Navser Nûrî, Birîkarê Wezareta Karûbarên Şehîd û Enfalkiriyan gel me de bû. Gelek spas bû. Zor spas kak Şivan. Her sax bî. Spas bo te. Bijî.